شەڕێ ئەمریکا و ئیسرائیل لەگەڵ ئیرانê li Tirkiye bûye mijareka germ a siyasetê. Partiya Serekaya Opozisyonê CHP nîgeran û rexneyan li siyaseta derveya welatê xwe digire. Biz elbette ki buna karşıyız. Bêguman em li dijî vêne û em ê li ser dijberiya xwe jî berdewam bin. Lê desthilata siyasî dema ku li qadan İsraîlê şermezar dike, pratîkê de bazirganiya xwe ya li gel İsraîlê didomîne û heta îro peyveke bi tenê jî ji Amerîkayê re negotiye. Partiya Dad û Geşepêdanê AK Partî red dike ku wekî partiya desthilatdar helwesta wan alhemberî şer nezelal be. ABD İsrail'in İran Li hemberê êrişên Amerîka û İsraîlê yên bû ser Îranê helwesta me gelek zelal e. Em van êrişan qet qebûl nakin. Her wiha li Îrana cîranê me parastina yekrêzî, yekîtî û yekîtiya siyasî û yekparçetiya axa wê em gelek girîng dibînin. Partiya Doza Azad Huda Park û Partiyeka İslamî ya Sunniye û hevalbenda AK Partiyê ye duê baweriyê de ku Amerîkayê di şer de winda kiriye. Almış olduğu sert cevaplar dolayısıyla. Ji ber wan bersivên tund ên ku wergirtine, Amerîka ji kiryara xwe poşman e û li bo yekê difekire ka dê çawa xwe ji wê çiravê derxe. Wiha diyar e ku wekî rêyeke derketinê dixwaze welatên herêmê bikişîne nava şer û wan wekî hêzên wekalet bikarbîne. Şerê Amerîka û İsraîlê li gel Îranê kete roja xwe ya 26 ji destpêka şer ve du mûşekên ku ji Îranê hatibûn avêtin li asmanê Hatay û Dîlokê ji aliyê hêzên NATOyê ve hatin pûçkirin. Tirkiye li aliyekî bijîkirina sîstemên parastina asmaniyên Patriot li Meletî û Edenê sîstema berevaniya asmanî xurt dike, li aliyê din jî li hemberî egera hatina hejmareka zêdeya penaberan ji sînorên bejayî tedbîrên pêwîst werdigire.